Merheba, dem baş temaşevanên hêja, em weşanek din bi hev re ne. Di vê weşana xwe de em ê li ser bûyerên li Başûr, li Kirk, li Hewlêr, Bexda û Silêmaniyê ku diqewimin bisekinin. Weke hûn dizanin ku li wê derê niha mîzansenek nû heye, komployek hatiye saz kirin. Beriya demekê yani ev bi mehan e li Kerkûkê, li Hewlêrê û li Duhokê dikan têne şewitandin, bazar têne şewitandin û dema ku ev şewat derketin, Rêxistinek ku girêdayî dewleta Tirk e ya ku ji Tirkmena pêk tê ev bûyer girtibû ser xwe, dîsa waliyê Hewlêrê gotibû ev bûyer yanî wek meseleyeke qeza teknîkî nîşan dabû. Her wiha di wê demê de piştî ku ev bûyer derketin endamê Komîteya Rêvebir a PKK'ê Birêz Murad Qarayilan jî di daxuyaniyek ku ji ANF'ê re dabû de behsa vê meselê kiribû û bal kişandibû ser planên dewleta Tirk ê li dijî Başûrê Kurdistanê. Niha beriya du roja Wezareta Karê Hundir ya Iraqê daxuyaniyek da di sê kes anî kincê sor li wan kirin, wan kincên îdamê û wan li pêşberî çapemeniyê teşhîr kirin, gotin evana endamên vana van bûyera li ser navê PKK'ê pêk anîne, berê di nava yekîtî de mine piştî vê daxuyaniyê rayedarên PDK'ê, berdevkên PDK'ê, çapemeniya PDK'ê bi taybet jî çapemeniya ku girêdayî Mesrûr Barzanî ye êrîşê YNK'ê û PKK'ê kirin. YNK'ê daxuyaniyê da, dîsa Komîteya Karê Derve a KCK'ê daxuyanî da, got ti eleqa PKK'ê bi van bûyera tune, YNK'ê got ti eleqa me bi van bûyera ve tune, em şermezar dikin. Wexta xwe de jî me şermezar kirê. Ev komployek e, PDK vê meselê dixê weke kampanyaya hilbijartinê û her wiha do jî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi xwe jî got eleqa YNK'ê bi vê meselê ve tune, wî jî got pkk ev bûyer kirî. Çima wisa got? Ji ber ku ew jî dizane ku ev komplo ji aliyê dewleta Tirk ve hatiye organîzekirin û Nêçîrvan Barzanî ya jî Mesûd Barzanî ya jî rayedarekî din ê PDK'ê nikare li dijî plan û stratejiyê dewleta Tirk derkeve. Niha em îro vê meselê bi hevalê me Îkram rojnamevan Îkram Balekanî re nîqaş bikin. Îkram dem baş. Dem baş quwet be Ahmet. Îkram spas. Îkram wextê ku ev bûyer derketin da yanî li Kerkûkê bi taybet jî li Hewlêrê teyî ew bazara Qeyser ku bazarek mezin hat şewitandin dîsa li Dihokê bazara Çelê ku hat şewitandin û ev Ahdê Mîllî, Teşkîlata Ahdê Mîllî ya Tirkmenan ya girêdayî MÎT'ê ev bûyer girtin ser xwe. Te jî gelek behs kir, me jî behs kir, dîsa dezgehên din ê çapemeniya Kurd de, çapemeniya azad de ev bûyer hat rojevê. Wê demê ti rayedarekî PDK'ê negot ev mesele pkk, YNK filan bêvan hemiye gotin pişt vê meselê de tişkî siyasî tune, hineke got qeza ye, hineke got tiştek teknîkî ye, lehîm e filan bêvan e. Ne wisa? Me hemî behs niha beriya ku em beriya ku ez û te em nîqaş bikin pêşî daxuyaniya waliyê Hewlêrê Umîd Xoşnav ku ew bi xwe jî endamekî PDK'ê ye, rayedarekî PDK'ê ye, daxuyaniya wê heye Kurd de derbarê vê vê agirê vî agirê ku li Hewlêrê pêk hat em li wî gudarî bikin ka ew çi dibêje ji ber ku dema ku ew bi xwe bêje yanê Dema însan ku însanek bixwazin rastiya meselê fehm bikin, li gotinê Umîd Xoşnav gudarê bikin, mesele safî dibe yanê PDK îro PDK derew derdixe, PDK rayedarên xwe derew derdixe, daxuyaniya wî ev e. بووە کێ کردوویەتی ئەمە؟ هەندێک کرێکار بوونە لە دوکانێک کار کرایە ئیشی لەحیم کرایە. تینم سەری دیسا. کار کرایە بابەتی لەحیم هەبووە. کێ کردوویەتی ئەمە؟ هەندێک کرێکار بوونە لە دوکانێک کار کرایە ئیشی لەحیم کرایە. یانی یەکێک لەو دوکانانەی ناو لەنگە بووە؟ بەڵێ بەڵێ بە تاکید. یانی بابەتێکی ئەنقەست لەوەی کە دەستێکە بی بیەوێ بازاڕەکە بسوتێنی و خەڵک زەرەرمەند بی نا. کەمتەرخەمی بووە؟ کەمتەرخەمی بووە، ئیهمالی کارکردن بووە، بەرخوردکردنی ئەو ئامێرانەی لەحیم بووە لەوەی کە لەوێ کاری تێدا. ئیکرام niha dibêje ji ber mesela lehîmê li wê derê karkerekî ew kirî yanî wek qezayekî û ew agir derketî ke kesên ku bi soranî nizanê tu jê tu kurmancî înca bêje çi got Umîd Xoşnav ev ya waliyê Silêmanî Kerkûkê bibûre. Belê ev waliyê Hewlêrê Umîd Xoşnav. Hewlêrê erê ez tim ew mesela walîtiyê Kerkûkê heye ez tim tevlîhev dikim vê meselê. Waliyê Ama waliyê Kerkûkê heye nehatiye bijartinê alozî heye erê. Ew waliyê Belê. Waliyê Hewlêrê xwe be jî endameke rayedarekî payebilind yê PDK'ê ye û PDK'ê derawîn derdixe dibêje xemsarî hebûye li wê derê. Ke dema kesekî lehîm çêdikir karkera bi qezayê dibêje bûne sebeba wê şewatê. Rojnamevan ji dipirsa dibêje yanî qeza bûye kê kiriye dije karkera kiriye. Dice tu bi destek tê de tune ye ku em bibêjin kesekî xwestiye bi zanabûn bişavitîne zerarê bide dikandara filan tiştek wisa tune ye. Tune qezayeke kar e dibêje. Erê wanê wek qezayekî wek meseleke teknîkî din. Walî wisa dibêje belê. Ne wek tiştekî. Ev ye walî ye yani li Hewlêrê rayedarê herî jin. Inca piştî ku ev bûyer çêbû niha tê dibên PKK Partiya Karkerên Kurdistanê çêkirî piştî wî çend roja Murat Karayilan endamê Komîteya Rêvebira PKK Murat Karayilan ji ANF'ê re axivî bû mijar berfireh bû yani mijarê wê demê rojeva wê demê dinirxand û Karayilan dema ku behsa planê dewleta Tirk ê li hemberî Başûr şîrove dikir, bal kişand ser vê meselê, em li wê jî guhdarî bikin ji bo ku hemî perçe werin cem hevdu. Belê. Hazir dike. Ku Turkmenê nêzî xwe jî heya hê perwerde dike, hazir dike. Mêzeke mesela niha agir bi ciyakî ew ê ket Hevlêrê çend riyan berî vê. Kê hilda ser xwe? Ehtî Mîllî. Ehtî Mîllî her kes zanê saziyakî Turkmen, şoven, Turancî ye û mîtê de girêdayî. Perwerdeyê wan mît dide. Pekê wana bê mîtê ew der şewitandin. Û ya dî jî li Kerkûkê jî hinek cî şewitandine beriya wê. Heva dibe mirov taktîk nêz nebe. Stratejîk nêz bê. Ev dewletê Tirk mêjiyê MHP û Ergenekon û akp heme statiyê Kurd ji holê rake li Başûrê Kurdistan jî li Rojavayî Kurdistan jî. Yanî ev nizam federe xweserî vê rake. Ê hevalbendê xwe tamam belkî erk pê de ama zilamê xwe ke. Yanî hişmendî wan wisa ye, armancê wan wisa ye, siyasetê wan a esasî ê sergirtî heye ê veşirtî heye. Ê veşirtî tam tamî wisa ye. Ew dixwazin bi vê hawî biçin encamê. Belê. Daxuyaniya Qarayilan ya wê demê jî ev e. Yanê eger ti têkiliyek pkk bi vê meselê re hebûya, Qarayilan ew ê van tişta negota û ev daxuyanî bi mehan berê hatiye dayîn. Niha li gorî fikra min Îkram, ez fikra xwe pêşî bikim û ka înce tu çi difikirî. Ev ya ji destpêkê ve fîlmekî yanî senaryoyek mîtê ye. Yanî çawa agir berdan wan bazara di heman demê de niha ev komploya ku divên ev ye pkk û bi alîkariyê YNKê kirî ev jî ji yanî ê ku şewat derxistin ê ku wî agirî derxistin û ê ku vê ew ê yanî ew daxuyaniyê li Bexdayê organîze dikin ez vim heman kes in ew jî dewleta Tirk e tu çi difikirî? Belê Amed heke tê bîra te li ser Twitterê jî bernameyek hebû endamekî radarekî PDKê beşdar bûbû. Ez û te jî wê derê em bi şansî nizam çawa em ketine weşanê û me pirs jê dikir me digot çima deng nakin. Çi bû navê Çiya Şerîf? Çiya nizam Dilşa bû çi çiya çi bû çiya bû erê. Erê. Bo tê bîra te ne? Baş tê bîra min erê. Wî jî got me dixwast me digot. Xebaye got. Me digot çima bêdeng in? Ja dema ev daxuyaniya birêz Qereyilan jî wê çaxê ew nerazîbûn nîşan da. Digot çima rayedarên ji ber ku dewama wê zêde bû dibêje çima rayedarên PDKê bêdeng in? Çima rayedarên Başûr bêdeng in? Çima napirsin hesabê ji wan kî ne çi ne? Ji ber ku Ehdê Millî her tim malpera xwe de daxuyaniyê dide û Ehdê Millî çi dibêje? Dibêje pêwîst e Wezareta Pêşmergeyan nemîne. Hemû pêşmerge bêne tesfiyekirin wekî çekdarên Tirkiyê bêne wezîfedarkirin û pêwîst e ala Tirkiyê li ser keleha Hewlêrê bê daliqandin. Di daxuyaniya xwe de eşkere dibêjin plana xwe. Îkram, binêr, ev bibore te behsa daxuyaniyê kir, ev daxuyaniya wan e yekê Nîsanê yanê beriya sê mehan. Ev daxuyaniya wan e yekê Nîsanê de ev kêlekê jî malperek Tirkiyeyê te T 24 T 24 li wê derê jî ew jî girtine ser xwe û di vê daxuyaniya wan a îngilîzî de yani bi îngilîzî û erebî tê wan daxuyaniyê xwe didin. Mesela dibên me li Duhokê bazara Çelê şewitand em ê cihê din jî bişewitînin em ê ala xwe ya ala Tirkiyê yani ala Tirka li qela Hewlêrê daleqînin û Kurd heqaretê li Kurda dixin naxwazim gotina bêjin ev jî daxuyaniya wan e ev ya di înternetê de heye yani kî ku bixwaze dikare here bivîne. Belê dewam kê. Belê rast e. Erê îja di vir de em ne eşkere eşkere dibêjin. Mesela em bêjin dadgeh be çi be. Dema yek derkeve bêje min kiriye, hakim mecbûr e qebûl bike ji ber ku dije min kiriye. Di vir de rêxistinek derdikeve dije min kiriye, tu çavê xwe dikî deng nakî, deng nakî, deng nakî heta Tirkiye tê pîlanê dadinê ber te, rê dadinê ber te, dibêje here bije PKK kiriye. Ma wisa dibe ew belge hene tu nikarî bibêjî hema rabî kê bêjî. Ew çima kir divê divê 800 dolar dane wan yani ev kesê ku qaşo wan kirî 800 dolar kê dayê wan li ku dayê wan kengê dayê wan tu tiştek tune. Kesekî ku bi 800 dolar xwe bifiroşe te dikarî milyona bidî bikirî. Yani. Erê. Ji ber vê yekê niha dema em bê dinêrin li di vê yekê de dibe ku daxuyaniyeke rojnamevanekê hebû ber çapmaniyê jî planê wan gotin dibêjin ew bazara Hewlêrê bi rêya Bilal Erdogan kurê Erdogan dana zawê Erdogan. Dibêje berê ji dikandaran re gotine em ê derveyî Hewlêrê cî bidin we hûn wan dikana vala bikin hene ciyê xwe yê nû. Niha dikandar poşman bûne vala nakin. Ew jî Dibêje Erdogan soz daye gotiye ez ê li wê bazara Tana Kurayê bazareke modern ava bikim ku hemû Rojhilata Navîn deng bide. Ez ê bazareke nû jî li Hewlêrê saz bikim li zawê Erdogan gotiye. Ew ji dabûne wan. Îca dibêje ew ehdê millî li ser navê MITê û bi destê parastina PDKê wan dişewitînin ku dikandar mecbûr bibînin derkevin. Piştî ku çapmenî de derket, piştî ku em gelek me behsa wan kir, televîzyonan behs kir, birêz Qereyegan ew rexne kirin û çima deng nakin, vê carê walî mecbûr ma çûn lêkolîn kirin filan kirin, gotin na na qeza bûye tişt nebûye kesê neçawitandiye. Ji ber ku gelek belge derketin daxuyanî derketin tirka digot me kiriye, mana mecbûr ji tirka re pîne dikirin. Ne ku ew nebû, wan dizanî tirka kiriye ji tirka re pîne dikirin, digotin na na qeza ye. Piştre MITê aqil da wan ku nabêjin pkk ye. Ji ber ku çi? Ji ber çi ez vê dibêjim? Ji ber ku berdevkê YNKê Se'dî Pîre daxuyanî da. Dibêje ji me re gotin hûn ji piştgiriya me bikin em hilbijartinê bidin paş. Me qebûl nekir niha dije komploya li hemberî me çêdikin. Anîne dibêjin kesek endamê hêzên heftê ye pişmergeyê YNKê ye. Endamek endamekî antî terora YNKê ye dibêjin. Û pkk ew perwerde kirine dibêje. Vê çaxê an tê qebûl bikî pkk hêzeke mezin ya Kurdistanî ye pişmerga perwerde dike, an ji te nikarî bi endamê partiyeke din re vê pkk tawanbar bikî. Çawa endamê YNKê ne çawa pkk kiriye ew jî tiştekî komedî derdikeve holê. Heta cihek çima herin ji bo 800 dolarî dev ji karê xwe berdin yani yek ji wan divê berê endamê ew ê bî endamê hêzê taybet ê YNKê bî yani çima herê ji bo 800 dolarî Bûyerek xwe xeter bike ji bo 800 dolarî dev ji karê xwe û meaşê xwe berde. Pkk ji muhtacî wê nine ku here bazareke Hewlêrê bişewitîne. Tiştê wisa nake. Dev ji wê meselê berde. Ji pkk çima wisa bike? Yani pkk rabe ji xwe ji xwe ev ev bûyerên wiha yani li dijî pkk ne. Yani ji ber ku pkk rabe tiştek wisa bike ew zirar dide xwe yani pkk çima rabe tiştek wisa bike? Îja ez hinkê bibêjim. Niha em bêjin eynî pkk bû ku rabûn hemberî DAIŞ'ê xwe parastî te xilas kirî. Eynî Mesûd Barzanî bû çû Mexmûrê spasiya fermandarên PKK'ê dikir. Digot em birayê hev in û nizam çi ne û bi vî awayî her çapmenî de jî cî girt. Li aliyê din li Başûrê Kurdistanê çima wisa dibe? Çima wî aloziyê derdixin? Em wê bipirsin. Ji ber ku Yani ji ber ku PKK hinkî di çavê xelqê de jî wê derê îtibara PKK bixînin herhalde sebebek jî ew e. Sebebeke esasî din heye. Çi ye? Ji ber ku Dadgeha Federal ya Iraqê gotiye di şert û mercên awarte de di dema afatek hebe, karesatek hebe, şer hebe, hilbijartin dikare bitaloqkirin. Em bidin paşan dikarin. Lê ne li ne afat heye, ne korona heye, ne erdhej heye, ne şer heye. Tê çawa bidî paş sedem tune. Dixwazin sedemekê biafirînin. Sedemekê çêkin. Sedem çi ye? Tenê dikarin vê yekê bikin behane raya giştî amade bikin êrişî PKK'ê bikin. Ji ber ku gelê Başûrê Kurdistanê rastî dîtiye. Kurdistanê, Bamernê û Amêdiyê bûn ku xwe gel xwe da pêça tankê Tirkiyê parastina PKK'ê dikirin. Dizanin PKK parastina Başûrê Kurdistanê dike. Gel jî dizane. Nikarin raya giştî çêbikin ku zemîna şer amade bikin. Bi wî awayî dixwazin tiştekî wisa ateşqeleke wisa derxin. Hem vê yekê rê li ber şerekî vekin, aloziyekê derxin, hem jî dixwazin YNK'ê tehrîk bikin, YNK'ê bitirsînin an jî tehdîd bikin ku hilbijartinê bidine paş, tevlî wê yekê bibe. Lê YNK'ê çi kir? YNK'ê jî derket got destê me de belge hene, nav hene, foto hene, ku 300 endamê DAIŞ'ê anîne Bamernê, anîne Berwariya Bala. Çi bû? Piştî wê yekê Nêçiwan Barzanî rabûn mesela nem kir, got na destê YNK'ê tê de tune. Erê. Hem got YNK'ê tê de tune ama destê PKK'ê tê de. Ew jî komedî ye. Dema endamê YNK'ê we girtine, hûn dibêjin na na me endamê YNK'ê girtine lê PKK'ê kiriye. Çawa dibe? Hinekî meseleke yekî komedî ye, min keniya min têne rastî. Lê di vir de tiştekî din jî heye. Şerê du aliyan e. Şerê kurên Mesûd Barzanî û. û şerê Nêçîrvan Barzanî ye. Ji ber ku ber wê. Dema merûl çapemeniya wan jî dinêre ev ye jî bi xwe ew dibe bi xwe xwe dide der yanê çapemeniya ev dezgehên çapemeniyê ku ne yanê ne çapemenî ne lê hadi em ji wan re bêjin çapemenî ev yanê ku girêdayî Nêçîrvan Barzanî ne yanê Nêçîrvan wan fînanse dike bi zimanekî cuda li meseleyê dinêrin yanê ne tenê vê mesela bi meseleyê din jî wisa nin. Ê ku girêdayî Mesrûr in ewana daha zimanekî daha zêdetir. Yanê hinekî ew yanê balansekî wisa di navbera wan de tune ku mirov bêje çapemeniya hin mijara de eynî ne ama di hin mijara de pir pir ew ê fokusê wan cuda ne. Erê niha ew şerê wan ji xwe tê zanîn ne tişt veşartiye zû de tê zanîn. Ji kuştina Îdrîs Barzanî bigire bavê Nêçîrvan Barzanî heta niha ku her kes dibêje bi destê Mesûd Barzanî hatiye kuştin û demek berê niha jî rojnamevanek hebû Ferhat Helebçeyî digot ez ê belgeya eşkere bikim ew dem dabû wan gotibû ez ê belgeyê ser kuştina Îdrîs Barzanî eşkere bikim ew meseleyeke din e lê şerê wan niha kûrtir bûye berî wê konferansa İdris Barzanî nehata kuştin niha serokê PDK ew bû. Belê. Niha ew heye niha li Başûrê Kurdistanê niha PDK de konferans hebûn. Çi bûn konferans? Bi wan konferansa rêveberê herêma qaymeqamên xwe rêveberên xwe yê bajara yên îla diyar dikin. Çima ev yek dikirin? Vê carê yê ku nêzî Nêçîrvan Barzanî tesfiye dikirin yê xwe dadinîne ser îş. Û dewam dikirin piştî demekî sekinî ji ber ku nakokî derketin hatine kuştin hin kes. Yek ji wan jî Mesela sê çar roj berê li Hewlêrê jî yek yek dijî hat kuştin. Erê min ji bo besa wî dikir. Lîwa Muhsin Reşîd bû. Lîwa Muhsin Reşîd hevjîna wî seroka Koma PDK'ê ya Bexdayê ye. Lîwa Muhsin Reşîd fermandarekî Li parlamentoya Bexdayê niha endama hevjina wê endama PDK parlamentera PDK li Bexdayê. Seroka Koma PDK'ê ye. Min viya nizanbû erê. Ew jî fermandarekî pêşmerge ye bi xwe Lîwa Reşîd. Dema kuştin û dema cenaze de ew balkêş bû. Nehiştin çapemenî beşdar be. Nehiştin gel here û bi dora wê girtine. Yek ji rêveberê wan diaxive yê eşîrê. Dibêje em eşîr in, dibêje binêre ew qas pêd hatiye êdî eskerî dora me girtiye. Dibêje ew heqaret e ji bo me rê bidin bila xelk bî serxweşiya me serdana sersaxiya me. Û çima rê dikin? Îkram? Ez nizam kişa eşîr in dibêje em eşîrek in û ti dibêje balkêş ew e. Dibêje em dizanin sebeb kî ye min sebeb kî ye. Îro nebe sed salê dibe em ê tora xwe hiltînin. Gefa dike, gefa dixwe. Dibêje em dizanin kî ye kuştiye. Dibêjin ew wî berê li dijî dagirkeriya Tirk jî hinkî gumanê xwe aniye ziman yanê tin tişt gotî yanê. Daxuyaniya wî ya dawiyê ew bû. Dibêje dibêje ji mirinê xirabtir ew e zilmê li te bikin tu ba zalima rûnî û nekarî bi dengê xwe bikî. Gotinê dawî ew ê. Gelo zalim ji kê re dibêje? Ji mala Barzanî re dije an ji Tirkiyê re dije? Ew balkêş e. Û balkêş ew e jî ew jî yek ji endamê ew jî yek ji layengirê alîgirê Nêçîrvan Barzanî bû. Ew jî nêzî Nêçîrvan Barzanî bû. Ya din çi ye? Şêx Ethem Barzanî nêzî Nêçîrvan Barzanî ye. Şêx Ethem Barzanî niha li Silêmaniyê ye, nikare here Hewlêrê. Kurê kurê apê Mesûd Barzanî. Ji xwe re partiyeke nû çêdike, vê carî wê beşdarî hilbijartina bibe. Ew jî tê wê wateyê. Hema sê parlamentera ji deqe, çaran ji deqe çar parlamentera ji PDK kêm dike. PDK ditirsa wê carê nikare bibe desthilatdar, çi dibe bila bibe di cezê hilbijartinê sabote bike. Bi ihtimala ku ser ewa hilbijartinê Îkram teyî tarîxek nû diyar kirin ez bawer im bîstê meha daha bîstê meha wek te got yanê niha ku em ber bi cotmehê ve biçin îhtimala wê çaxa dîsa bêjin ka em taloq bikin. Lê divê mesela şewatê de ez dibêjim hinek aliyek din jî heye ji ber ku lingek li Bexdayê jî yê vê komployê û niha wê rojê birêz Sabrî Ok endamê Konseya Rêvebira KCK'ê birêz Sabrî Ok di Stêrk TV de axivî û dibêje li Bexdayê Fuad Huseyîn Wezîrê Karê Derve yê Iraqê ku ew bi xwe jî endamê PDK'ê ne tenê endamê PDK'ê yanî rayedarekî herî jorê PDK'ê û nêzikî Mesûd Barzanî ye. Dest wî rast e. Navê Tirkiye yanî li ser navê Tirkiye lobî dike û ji bo ku Tirkiye û Iraq li dijî me bibin yek koordînasyon ew dike. Û her wiha Wezareta Parastinê û wer xuya ye ku di nava Wezareta Karê Hundir a Iraqê de jî lingek heyî. Yanî Tirkiye li wê derê lingek ji xwe re çêkirî. Berû nikare bêje Iraq bi giştî wek dewlet dihat ew de yanî hê zûî. Wiha tişkî bêje belkî wisa bêje lê em nizanin. Ama wer xuya ye ku Tirkiye linkek ji xwe re li Bexdayê çêkirî û pkk li Iraqê tê hat qedexekirin beriya demekê ji bo ku bingehek ji vê qedexekirinê re rakin çêkin ji bo ku bêjin binir pkk xirab e û ji xelkên Iraqê re ji gelê Kurd re ji bo yanî PKK reş bikin diyar e ku vê meseleyê dixwazin bi kar bînin ji ber ku di destê wan de tim ezemet hene û demê pêş de hin mîzansenê din jî bikin ez ez wisa jî difikirim. Erê niha Iraqê de em behsa Iraqê dikin mirov nikare bije Iraqê Iraq wek Iraqa dema Seddam e ev girtiye çaye an jî Yani Iraqê tune yani em behsa Min ez wisa nabêjim. Ji bo hin kes derve dibêjin belkî giştî wisa. Mesela Iraqê ke niha Iraq Şîe hene parçe parçe ne. Sunnî hene girêdayî Seddam in, Sunnî hene parçe ne. YNK heye, PDK heye, hêzek heye li Şengalê hêzeke xweser heye. Gelek hêz hene. Hin mesela Iraqek heye ku spasiya PKK'ê dike destxweşî digot, digot em ji DAIŞ'ê xilas kirin. Iraqek heye PKK'ê dixe lîsteyeke reş. Bi wî awayî gelek alî hene li Iraqê. Lê mesela wan demê dawiyê hilbijartina Kerkûkê em bêjin heta ya Nînewê Nînowa PDK'ê gelek deng winda kirin. Gelek derbe xwar. Duh do qaymeqamê Şengalê, qaymeqamê Mexmûrê, qaymeqamê gelek herêmên Mûsilê hatin diyarkirin. Niha PDK li Şengalê wek qaymeqam jî nema, li Mexmûrê nema, kete dest YNKê û bi wî awayî gelek ciya hêz wenda kir. Mesûd Barzanî ku dema referandûmê de digot malê me digot qey xumarê dileyze. Digot eger serî girt, ewa serî girt. Eger serî negirt, digot eke nebû. Îja ez bêjim awa derî hatin vekin û qere herin û bêjin ew zilam dîn bûye û siwarê serê xwe bûye. Ez nizanim gotin ke wisa kurmancî de heye yan na. Digot bêjin siwarê serê xwe bûye û hemû gotin xeteyê min ez amade me serê xwe serdanim digot. Îro eynî Mesûd Barzanî rabû çû Bexdayê. Niha li Bexdayê ye. Li Bexdayê li Bexdayê kesekî Iraqî wek Iraq nehate pêşwaziya wî. Tenê kesê ku xwe bilind em bibêjin ev tek behskê Fuad Husên e. Fuad Husên jî min li destê rastê yê Mesûd Barzanî ye. Endamê PDK'ê ye. Hemû endamê PDK'ê hatin pêş. Demekê ew bû yani sekreterê wî bû. Dema ku Mesûd Barzanî serokê herêmê bû ew jî ew wî bû. Hemberê hemberê Serokê dîwana wî bû. Erê hemberî Berhem Salih dixwest bike namzedê serokkomarî nekarî. Îja hatine pêşwaziya wî tenê endamên PDK'ê hatin, kes nehate pêşwaziya wî û kes çû yek ji kesê ku Mesûd Barzanî îro ziyaret kir kî bû? Yek kesê ku Heşdê Şe'bî ye, nêzî Îranê ye, Ebû Ala ye dibêjin jê re û berê rayedarên PDK'ê, çapmeniya PDK'ê digotin terorîst e, ev Heşdê Şe'bî ye, ew bûye sebeb ku mûşeka fûzeya dajine Hewlêrê, ev behsa wî terorîstê mezlûm dikirin. Îro Mesûd Barzanî çûye hembêz dikir, maç dikir. Gerçine vê astê. Niha Mesûd Barzanî piştî heft sala çû Bexdayê. Çima çû ew girîng e. Îkram du deqe me. Erê, lê bila çiqe ku deqekî de bêjim. Tevî Kerkûkê 151 axa axa Başûr teslîm kirin, neft û gaz û petrol teslîm kirin, gumrik û hatina navxweyî teslîm kirin, mafê hilbijartinê, komîsyona hilbijartinê teslîm kirin, tiştek nemaye niha çûne miaş û mûçe ji wan dixwazin. Qaşo digot ez ê dewletê çêkim, bi aqilê Tirkiyê tevgeriya, niha çûye lawalê wan dike an yê mûçe bixwaze an jî wê bazarê bike bi awayekî din Kurdan bifiroşe, Xwedê bike ku ev nebe bila hema mûçe be. Belê. Yani di vir de bi kurt û kurmancî mesele ew e ku dewleta Tirk dixwaze hemû Başûr dagir bike, îlhak bike, têxe bin desthilatdariya xwe, dagirkeriya xwe. Eşkere dibêjim, Serokê MHP'ê diaxivî. Her tim dibêjim erê. Birêz Murat Karayılan jî teyî wê rojê di Dengê Gel, di Radyoya Dengê Gel de dema diaxivî behsa vê meseleyê dike û bang li rayedarên Başûr dike ku li axaftina Dewlet Bahçelî guhdarî bikin. Ne tenê wê rojê Dewlet Bahçelî bi salaya vî tiştî dibêje, Stratejiya dewleta Tirk ev e, Misûl û da ke Kerkûkê dagir bikin. Riya dagirkirina Misûl û Kerkûkê di dagirkirina Hewlêr, Duhok û Silêmaniyê re derbas dibe. Riya dagirkirina Hewlêr û Duhokê jî bi dagirkirinên Herêma Parastina Medyayê re derbas dibe. Di dagirkirina Zapê re derbas dibe, Garê re derbas dibe û riya dagirkirina Zap û Garê jî bi têkkirina PKK'ê re derbas dibe. Yanî qedera Başûrê Kurdistanê jî û qedera gelê Kurd û a PKK'ê îro bûyî yek. Ji ber vê yekê yanî ev siyaseta ku niha PDK dide meşandin weke komployek biçûk, weke şaşitiyekî filan bêvan heta weke îxanetek normal jî dîtin xafleteke pir mezin e. Yani PDK îro parçeyekî stratejiya dewleta Tirk. Be îkram jî gotiye xwe dayî bêje em biqedin. Ez çend sene dibêjim me ji bo temaşevanê ku nizanin dema Tirk dibêje Mûsil ew behsa hemû Başûr dike. Çima? Ji ber ku dema Osmaniya de. Ji Hewlêrê bigire hetanî Silêmaniyê hemû Başûrê Kurdistanê girêdayî vilayeta Mûsilê bû. Wekî wilayet. Dema dibêjin Heleb, hemû Rojavayê Kurdistanê girêdayî Helebê bû. Ji ber wê yekê hemû hedefa wan hemû Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê ye. Lewre gerek Belê. Lewre gerek Kurd hişyar bin, nêne lîstika hestiyarî tev negerin, ji bo çend qurûşa dirav de mizdanê nekin û nizanim neparêzin xeta û şaştiyên PDKê. Eger xeta hene gerek mirov hişyar bike ji bo rast bibe bê ser rêya rast. Ne ku em dijî PDKê ne, em dibêjin rêya rast bibîne were ser Yekîtiya Neteweyî were tevlî Kongreya Neteweyî bibe û bila Kurd tifaqa xwe çêkin. Gelek spas. Belê. Rast e, yanê em bêjin ku ne wisa bê jî, yanê ev Musul wîlayet e, weke ku te got wîlayetek Osmanî ye bû. Ku Musul ne wisa bê jî, ji aliyê coxrafîk ve yanê Tirkiye ji bo ku Musul û Kerkûkê dagir bike re lazim e Duhokê pêşê dagir bike. Ne wisa ye, yani rêya wê di wir re diçe. Lazim e Hewlêrê dagir bike. Lazim e. Min nav nabêjin, belkî mêjî pê nahesin, dijin te a ba te hewlêr neke dibêjin. Min mesela Erdogan jî viya nabêje ji ber ku niha Erdogan serokkomar e. Bi Bahçelî dide gotin. Plan a dewletê berdevkiya wî vî tiştî Bahçelî dike. Yani ev daxuyaniya Bahçelî ku ew ê Musul û Kerkûk bibin wîlata me 82 û 83 ye ne daxuyaniya dewlet şexsê Bahçelî ye. Ne tenê fikra wî ye, fikra dewleta Tirk e. Erdogan jî wisa difikire, Hakan Fidan jî wisa difikire. Ji ber vê yekê girîng e. Eger tiştek şexsî bûya ji xwe hewce nedikirin behs jî bikin. Divê hemî Kurd vê tiştî bizanin. Baş e Îkrem, gelek spas. Spas xweş quwet be. Û di rojê pêş de em ê dîsa biaxivin. Gelek spas temaşevanên hêja dem.